Li Diyarbekirê di nava salekê de sê caran zam hat ser rewîtiya navbajêr. Li gorî bihayên herî dawî hatine ragihandin, rewîtiya navbajêr ji sedê çil biha bû û bihayê otobêsên şaredariyê bû 5 lîre, yên otobêsên taybet bû 6 lîre û yên minîbûsan jî bû 6 lîre û nîv. Jûra ajokaran a Diyarbekir jî amaje dike ji ber ku salekê de ji sedê sed zam hat ser sotemeniyê ew neçar mane bihayan zêde bikin. Ajokarê otobêsên navbajêr Adnan Güzel dibêje ew jî ji bihayan bigilîne û ajokar jî ji ber bihayê sotemeniyê di tengasiyê de ne. Me ne perçe dikarim bisîne, tekel dikarim bisîne, tişkî nikarim bisîne. Ana jî vîyatî serê ne çare zanî. Dîsa jî etkî nake, dîsa jî mexela nake. Em gunliq 2 milyar tişkî yaqit şewtînin. Yani tişkî ji me re namîne helaya hazir. Mesafê erevê sıfır e. Krediya vê erevê mesrefê dîsa jî gunliq mesafê qarşılamış nake. Yani normaldan 105 disi da arasiye em ana gunliq dişxînin belkî em 100 milyon jî rojê nagirin. Em royê 100 milyon jî nagirin. Em tişkî ser erevê nan xorin ve xorin tişkî naxwin. Yani tişkî helalê hazir ji me re em zerar ne dişxînin. Vê yaqitê me perîşan kir. Li Diyarbekirê rojane bi sed hezaran welatî wesayîtên rewîtiya navbajêr bikartînin û zamên dawî hatine ragihandin ji aliyê xelkê ve rastî nerazîbûnan tên. Welatiyên wesayîtên navbajêr bikartînin dibêjin êdî hatine wê astê ku dahata wan têra lêçûnên wan nake. Beşek ji welatiyan dibêjin ew ê neçar bimînin êdî bimeşin. Sê milyara maaş didin me, 10 roj diqere maaş destê me de namîne. Em zor ne geçmak dikin. Ez malê mêze dikim, ez gela mêze dikim, ez cezavî zilamê mêze dikim, ez jerê kincarî şînim, peratê şînim, ez gedê xwe zor xwedî dikim. Wê ji lawkê xoqilê derxistî, na roqilê. Çîkî mecbûr e 100 milyon derdişixil heqê rê derit, heqê rê ew dide, tê heqê rê ew dide. Welakin ek mazot va devam bike hindike jî jê re. Yani em başa merkeze mazot e. Mezîn û mazot. Bira dişirî bikin haylê hadê bixwe dikeve. Li Diyarbekirê bihabûna bihayên rewîtiya navbajêr mexdûriyeteke din jî derdixe holê ku ajokar ji bo ku sotemenî zêde neçe, klîmayên wesayîtan jî naşoxlînin û bi taybetî di mehên havînê de welatiyên li wesayîtan swar dibin, zehmetiyê dikeşin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.